Di vê dema dawiyê de pkk bi eşkere destêwerdana di karûbarên Rojavayê Kurdistanê de dike. Bi fermana wê rêxistinê Mezlûm Ebdê, fermandeyê giştî Esedî ji cihê wî rakir û lê şûnayî Mehmûd Reş ku kesekê nêzîkê Cemîl Bayik e erkdar kir û niha Ebdê tenê weke hevbendîkarê di navbera Hevpeymaniya Nêvdewletî û Hesedê de kar dike. Di demekî de ku pêwîstiya Rojavayê Kurdistanê bi serkirdayetiyeke xwedî bawer û xwecihî heye ji bo rûbirûbûna gefên Tirkiyê, pkk dest bi guhertinan di nava rêzên Hesede de kiriye. Generalê ku serpereştiya tevahiya tevgerên serbazî û rêkeftinên rawestandina şer dikir, Mezlûm Ebdê ji cihê wî rakir. Jêderek ji nava Hesede ji Kurdistan 24 ê re rakand ku bi fermana pkk Mezlûm Ebdê fermandarê giştî yê Hesede di postê xwe de nemaye û niha tenê weke hemahengkarê di navbera Hesede û Hevpeymaniya Navdewletî de karê xwe dike. Li gor jêdera Kurdistan 24 ê li şûna Ebdê Mehmûd Reş hatiye erkdarkirin ku kesekî nêzîk e ji Cemîl Bayik hevserokê Koma Civakên Kurdistanê KCK. Ku beriya niha Mehmûd Reş di yek ji hevdîtinên xwe de gefa êrîşkirina li ser Herêma Kurdistanê kiribû. Heta niha Hesede bi fermî behsa van guhertinan nekiriye, di heman demê de jî wan nûçeyan red nake. Ev guhertinên bi fermana pkk rastiya destewêrdana PKK'ê di karûbarê Rojavayê Kurdistanê de piştrast dikin. Her çiqas bi berdewamî serkirdeyên PKK'ê dibêjin ew destewêrdanê di biryarên rêveberatiyê de nakin, lê daxuyaniyên wan yên vê dawiyê û bi taybetî yên hevserokê KCK Bayik wê yekê nîşan didin ku ew kontrola biryarên siyasî û serbazî li Rojava dikin. Û her kesê ku biryarên wan bi cih neyne, wî ji pêşiya xwe didin alîkî. Di vê dema dawî de Bayik gotibû ku ew nikarin li dijî Beşar Esed rawestin û her çiqas helwesta Esed li beramberî Kurdên Rojava xirab be jî lê ji ber dostatiya di navbera malbata Esed û Abdullah Ocalan de ew naxwazin li dijî Esed bin. Di heman hevdîtinê de jî daxwaz kiribû ku tevahiya hêzên biyanî ji Sûriyê derkevin, di nava wan de jî Amerîka. Tevî ku her alî dizane hebûna Amerîka li navçeyê, wê heta demekî rê li ber hêzên Tirkî bigire ku derbasî Rojava bibin. Aldar Xelîl jî berpirsê PYD piştî wan daxuyaniyên Bayik gotibû, ew amade ne herin Şamê ne li Cinêvê bi rejîma Sûriyê re rûnin û bi eşkere gotibû ku kesê li Şamê hikum dike nûneratiya Sûriyê bi giştî dike. Ne tenê Bayik dixwaze Kurdan ji bin parastina Amerîkiyan bide alîkî lê belê Duran Kalkan, endamê Komîteya Cîbicîkar yê PKK'ê jî gotibû ku Amerîka û NATO naxwazin doza Kurdî li navçeyê çareser bibe û ew sûdê ji vê yekê dibînin. Bi gotina wî ew dixwazin şerê Kurdan bi Tirk û Faris û Ereban re berdewam be. Daxuyaniyên serkirdeyên PKK'ê rewşa li Rojavayê Kurdistanê aloztir dikin. Bi taybetî ku niha Tirkiye gefa destpêkirina operasyoneke serbazî ya nû li Rojava dike. Di heman demê de tirs heye ku hikûmeta Sûriyê careke din vegere navçeyê û deverê bi temamî kontrol bike.